Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yî hêca bi rûmet, li her cih û devaran gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser tecrîda ku li ser Birêz Abdullah Ocalan di zîndana Îmraliyê de tê meşandin rawestin. Gelo tecrîd wek têgeh tê çi wateyê? Cureyên tecrîdê çi ne? Sedemên sereke yên ku dihêlin ev tecrîd di şexsê Rêber Apo de li ser tevahî gelê Kurd û tevahî mirovayiyê were meşandin çi ne? Kijan alî destek didin dewleta Tirk da ku ev tecrîd ewqas sal berdewam bike? Li aliyê din divê çi bê kirin da ku ev tecrîd bê rawestandin û Rêber Apo ji hêla fîzîkî ve were azadkirin, hem ji aliyê gel ve hem jî ji alî sazî û partiyên ku xwedî li mirovahiyê derdikevin, ev mijar û gelek mijarên din girêdayî tecrîda ku li ser Rêber Apo tê meşandin, em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê berê ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe be bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yî hêja û ezîz hene. Mêvana me yekemîn mamoste Bêrîvan Sîdo, hevseroka Yekîtiya Mamosteyên li Şehbayê. Mamoste Bêrîvan hûn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mêvanê xwe yê duyemîn siyasetmedar Birêz Welîd Dingilî, endamê Meclîsa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat li Şehbayê, Birêz Welîd hûn jî bi xêr hatine. Spas dikim. Belê em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Welîd de dest pê bikin. Birêz Welîd niha wek tê zanîn di panzdehê Sibata sala 1999 de di encama lihevkirinekî hêzên navnetewî tevahî de Rêber Apo tê revandin û li Îmraliyê dîl tê girtin. Ev nêzîkatî ku 25 sal temam bibin wek dibêjin di zîndaneke bêhempa de ye ku di seranserî dîrokê hîn ti cara mirovahiyê nedîtiye. Ev rewşa ku Rêber Apo tê de jiyan dike yanê tedî hêzên hegemonîk tevahî bûn yek û Rêber Apo dîl xistine wê derê di encama revandinê de. Niha lê ema roj bi roj derê tecrîd li ser Rêber Apo tê meşandin. Tecrîdekî ew jî tecrîdeke bêhempa ye. Gelo mirov di destpêkê de wek tecrîd tê çi wateyê? Her wiha sedemên sereke yên ku dihêlin tecrîd li ser Rêber Apo were meşandin sedemên sereke çi ne? Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Kerem. Di serî de em qenala Rojava TV spas dikin ke ev derfeta ji me re vekir. Em hana bi şeklekî berfereh di alemî em daxînin raya giştî temeşanê ve temeşevanê dixwe re em parve bikin. Çima tecrîd? Tecrîd wek misteleh çi ye? Ev tecrîd di sêrê de dixwazin însana ji derve qut bikin. Bi taybet jî li ser siyasetmedara, li kes li ser kesê di bi tesîr di dinyê de xwedî rol kanibin qut bikin, ji alemê qut bikin, ji bo yî kanibin bercewendiyê xwe, siyasetê xwe yî bi qirêj ê di hew dixwazin pêk bînin, meşrûa xwe pêk bînin. Ev şexsî tecrîd dikin ji alemê. Nêlin ziyaret li ser wî çêbibin. Nêlin mihamî wî bibînin, nêlin malbet bibînin. Welhasil ev em nav lê dinin tecrîd yanê qutbûn ji derva. Lê ema çima tecrîd li ser Rêber Apo? Ge em têkevin kokavê helbet ji meha Tişrînê de dest pê kir. Ev komplo li ser seroketiyê ji meha Tişrînê de dest pê kir, 1998 dest pê kir. Ew di mehê cotmehê de. Erê. Belê. Helbet meşrûekî heymenê hebû di hundirî Şerq el Ewsat de. Nikane vê meşrûê pêk bîne, nikane mudexele Rojhilata Navîn bike, hegerî şexsiyetik heye li hemberî berjewendiyê wan diskine. Maskê ser çavê wana açiq dike. Fe ji ber wê Emerîka heta gi kanibe ew heymeneh di şexsiyê Emerîka û Îsraîl û Brîtanya Ewropa tevahî. Serkêşiya heymenê Emerîka. Serkêşiya heymenê jî helbet Emerîka dike. Ê nikaniba têketa Efxanistanê, têketa Iraqê heger gi Rêber Apo heye, li meydanê ye. Çimkî tenê şexsiyetekî wek Rêber Apo gi hebe ê meşrûa wan bifeşilîne. Ji ber wê Emerîka kanî ev hêzêd hegemonîk li derdorî xwe tû bikirana û di bin navê terorê de muhawele kir gi Rêber Apo birevîne. Em ne di wê tefasîlê di muamerê duwelî de ne, em ji bo yî çima tecrîd li ser Rêber Apo. Helbet di destpêkê de dema şoreşa gelan çêbûye di hundirî Rojhilata Navîn de, ê Emerîka dixwast ev bihara gelan di hundirî va cografiyetê de gorî xwe eyar bikira. Fedema Rêber Apo ji hundirî zîndana Îmralî de bi rêka mihamiyet xwe bi rêka malbetê mudexele dikir. Tewcîhat û perspektîf didan ji bo yî kanibe tewcîhî gelan bike. Gele di hundirî Rojhilata Navîn de. Ne tenê gelê Kurd, tevahî gelên azadîxwaz. Gelan, gelen di hundirî Rojhilata Navîn de, ne tenê gelê Kurd. Helbet Rêber Apo berpirsyare gelan e. Ne gelê Rojhilatê Navîn tenê, gelê di dinyayê pev de, civaka dinyê pev de. Ve ev hêzina dema dîtin ev tewcîhatê di Rêber Apo meşrûa vana difeşilînê, maskê ser çavit vana açiq û aşkere dike ve muhawele kirin tecrîdê çêbikin û tecrîd jî kirin li ser Rêber Apo. Felîzelek Rêber Apo dema kirin tecrîdê, îzen tewcîhatê Rêber Apo li ser gelan qut kirin. Wedî çawa bû ji Tûnisê de bigir, gelê Tûnisê şoreşa xwe da der. Gelê Lîbyayê şoreş da der. Miletê Misrê şoreş da Dîsa desthilatdar bi ser ketin. Helbet desthilatdar bi ser ketin. Belê. Çimkî ev yanê milet kirin muwacehê bi navê Bihara Gelan. Belê. Milet şoreşê dike lê bes di bin cilê re desthilatdarî heye dixwazin gorî xwe eyar bikin. Ê kê ê hûn in Şûna vê zalimina vê dîktetorina, ma vê dîktetorina ne wan dîsa dîna bû. Gi Zeynel Abîdîn e, gi Husnî Mubarek e, gi kîs e, ev dîktetore di hene dîsa wan dîna bûn. Ê xwestin tenê vê rûçkina bigewirin. Ema cewher nefs hew hew in e. Felîzelêk dema Rêber Apo tewcîhat didan û gel diherikîn ji bo îrada gelan, ji bo rastiya. Rojhilata Navîn felîzelik muhawele kirin ev tecrîdê hûnin. Me Rêber Apo bêdeng kirin. Milet civaka Rojhilata Navîn qut kirin ji tewcîhata. Helbet miletê Rojhilata Navîn ne miletekî tenzîmkirî bû. Xwe bi rêxistin kirin nedabû. Perçekî bû, perçe perçe. Perçe perçe bû ev mileto. Belê. Ve ev gelana bi hacetî tewcîhatina bû gi kanibe yanê xwe sererast bike, xwe tenzîm bike, xwe perwerde bike û li hemberî va zalimina bi derkeve. Hewcedarî hêzekê ku li dûr wê tûp bibin. Helbet. Belê. Velîzalek Emerîka ket wê ferqê. Mecbûr bû Emerîka tecrîdê li ser Rêber Apo qut ke ji bo yî yanê tecrîdê şidet bike li ser Rêber Apo. Hîne girantir bike. Girantir bike ji bo yî kanibe yanê ew tewcîhatê dixwe bide. Belê. Ew tewcîhatê dixwe bide. Ji ber vê me dî ev şoreşa gelan a nav lê kirine bihara gelan da der. Têk çû. Belê. Balê xwe pê de li şûna Zeynel Abîdîn belkî bi deha Zeynel Abîdîn hatin. Bala xwe pê de rewşa Lîbya xirabtir bû. Belê. Parçebûn çêbû. Bala xwe pê de Mihemed Mirsî çi kir? Îxwan Muslîmîn wek hereketekî îrhabî hat ser nefesa gelê Misirê rûnişt, nikanî jî bi rêve bibira. Belê. Di Sûriye de çi bû? Bala xwe pê din çi bû? Heva giştik sebeba xwe tecrîdkirin li ser Rêber Apo û qutkirin qutkirina dengê Rêber Apo ji ser gelan. Belê. Çêbû. Di encamê de gel bê rêxistin dimîne. Helbet bê rêxistin bû. Ve ji ber wê Emerîka û hevalê di Emerîka di mentiqê de gorî xwe vê şoreşina eyar kirin. Ve dihe dew di sê salin jî û belkî di ser re jî ev mileto di heleqakî de diftilê bê tenzîm nizane çawa bike. Li hemberî vê zalimina çi bike? Ji ber wê ev şoreşina yek û yek têçû, têk çûn. Belê. Velîzalek halî hazir her gidere jî tecrîdê li ser Rêber Apo şidet li dike. Çima şidet li dike? Ev 32 meh hene, yanî têkilî qut in. 32 meh hene tecrîd li ser Rêber Apo. Belê. 32 meh hene qutbûn ji Rêber Apo. Yanê mîsal ev gelana dixwazin xebereke ji Rêber Apo bixwazin. Û te dî di vê dawiyê de jî zilzalin çêdibin. Em nizanin tenduristiya Rêber Apo çawa ye. Em nizanin halê Rêber Apo rêberê gelan di çi rewşê de ye. Hêviya gelê bindest e. Hêviya gelê bindest e. Fe Rêber Apo hîn di hindirî tecrîdê de uqûbetinî îndibatî jî li ser tên ferzkirin. Ji ber wê ev tecrîda halî hazir yanê Rêber Apo bi xwe yanê ew pirtûkê di Rêber Apo li derve ne. Yanê gel kirin tecrîdê di şexsiyetê Rêber Apo de ev miletê Rojhilata Navîn di tecrîdê de ye. Ne şexsiyeta Rêber Apo di tecrîdê de. Rêber Apo yanê azad e. Bi fikra xwe azad e. Ê helbet yanê gi Rêber Apo li derve ba Emerîkayê ê nika mudexele Efxanistanê bikira. Ev serokwezîrê Yunanê açiq aşkere got. Got Rêber Apo li derve ba, helbet Emerîkayê nikanî mudexele. Rojhilata Navîn bike. Ji ber wê Emerîka mecbûr bû Rêber Apo ji Kenya birevîne. Dema nirî tewcîhatê di Rêber Apo bi der ketin û gel li ser linga sikinîn û qîr kir li hemberî zalim û li hemberî dîktatora, Emerîka mecbûr bû tecrîdê li ser Rêber Apo çêbike gi kanibe Şerq el Ewsat el Cedîd a nuh a hew pê difikirin. Û di plana wan de heye. Vaye çi dixwazin ji gelan kes nizane hew hew zane. Li gorî mesalihet xwe bimeşîne. Ji ber wê tecrîd li ser Rêber Apo çêkir. Belê baş e. Em ê werin gel mamoste Bêrîvan. Mamoste Bêrîvan niha te dî birêz Welîd qalê kirê sedemên tecrîdê yên ku dihêlin ev tecrîd di şexsê Rêber Apo de Yanî li ser şexsiyeta Rêber Apo tê meşandin lê ema encama wan û an jî hedefa wan ku bigihînin ku derê bigihînin ku vê gelî bê rêxistin bihêlin. Lê ema te dît li di Rojhilata Navîn de, di Sûriyê de, di Rojavayê Kurdistanê de, Bakur Rojhilatê Sûriyê de şoreş li gorî perspektîvên Rêber Apo tê meşandin. Hinekî gel xwe rêxistin kiriye şoreşa xwe jî ev dehe 12 sal in di Wek dibê bi berhem bîye bi navê Xweseriya Demokratî, te dît vê dawiyê jî iqlîm iqlîmê Bakur Rojhilatê Sûriyê ne herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê. Niha mirov eger hîn bêhtir têkevê kûrahiya wê kî li pişt vana disekin. Te dît Rêber Apo dîl hatiye girtin di encama komploya navnetewî de û revandina wî ji Kînyayê û li cihkirina wî di zîndana Îmraliyê de niha wek dibê di Tê xiyan di zahir de ku dewleta Tirk e. Lê ema gelo dewleta Tirk bi tenê ye? Kî li pişt vana ye? Çima wisa dikin? Çima 32 heyv in yanî ev tecrîd tê meşandin? Hûn dikarin çi li ser zêde bikin yanî? Em jî spasiya Kanala Rojava dikin. Wek birêz Welî jî xuya kir. Yanî dema em dibên tecrîd yanî kesek dilgirtî Yanî ji mafên xwe yê xwezayî dûr dimîne. Ji ber wê jî em behsa tecrîdê bikin helbet Rêber Apo yanî wek rêberekî mirovahiyê di hundir zîndanên dagirkeriyê de ye. Ji xwe dema Rêber Apo hat girtin yanî komployek navnetewî bî. Yanî ne tenê dagirkeriya Tirkiyeyê li ser wê dixebitî. Ev ji bo xeteriyekî ji bo kapîtalîzmê dihat çêkirin. Yanî di şexsê re'smeliyê de netewa demokratîk tê avakirin. Ev jî xeterî ye ji bo re'smeliyê. Ji ser wê esasê hev hêzên hogemonîk wê bi xwe bi rêxistin kirine di bin pir hêzên cuda de. Xwestin bi vê pîlanê seroketî bigirin. Zaten ev bî 25 sal ne di zîndanê de serok di bin tecrîd de ye. Dema em behsê tecrîd dikin ne 32 meh an jî 33 meh ne. Ji xwe destpêkê de seroketî di bin tecrîdê de ye. Lê rengê tecrîdên tên guhartin. Dem demî jehr bi riya boyaxê dan çêkirin. Carna derketina wê dîsplînê zêdetir xurt dikirin, dîsplînê cezayî dîsplînê dikirinê. Demê dawiyê ev qutbîn hatiye çêkirin di navberê malbatê û seroketiyê de an jî em bên kesê ku di hundir zîndanê dibe ku malbatîn wî Çi dibe bila be an siyasî dibe an jî civakî dibe mafên wî xwezayî ku malbat an jî parêzer wî bibînin. Lê ev bî demek dirêj e seroketiyê bêpar mayî ji vê mafî jî. Ji ber wê jî ew jî nihate xuya kir ku tecrîd hatiye avakirin li ser seroketî hatiye girantir. Yek jê encama ku niha destkeftiyên Rojava di hundir Rojava de xwe bi rêxistin kir. Zaten em dema dibêjin projeya Netewa Demokratîk helbet Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo serkêşiya wê projeyê kir. Ji bo wê cara yekemîn e ku di dîroka gerdûnî de ev proje tê birêxistinkirin. Ji ber wê jî êdî gelê Kurd destpêkê xwe birêxistin kir. Saziyên xwe hatin avakirin. Heya niha em gihîştin avakirina demê dawiyê de em gihîştin avakirina iqlîm. Yanî ev jî gavekî pir girîng e ji bo civaka Rojhilata Navîn bi taybet ji bo gerdûnê jî. Ji ber wê jî hêzên hegemonî naxwazin ev proje bi ser keve. Ji ber wê jî dixwazin qutbîn di navberê gel û di navberê Rêber Apo de were çêkirin. Lê di vir de xuya ye ku fikra Rêber Apo bi me re ye. Ew. Yanî pirtûkên Rêber Apo ew bi me re jiyan dike, di mêjiyê me de ye. Yanî belkî laşên seroketî ne me re jiyan nake lê bi awayî fikir êdî gel giştiyê wê ew ê. Ji ber wê jî êdî em gihiştin ku di netewa demokratî rengê gelo jî heye. Ji ber wê jî rengê cûr bi cûr pêkhate hemû bi rengê xwe, bi netewa xwe, bi zimanê xwe di hundir vê projeyê de dikin. Lê ji bo wê jî xeterî ye. Helbet hêzên belke heval birêz Welîd jî diyar kir, yanî serkêşiya vê kir Amerîka bî. Niha ji bo wê jî kilîtên ku çareseriya Rojhilata Navîn ew projeya Netewa Demokratîk Rêber Apo ye. Ji bo wê jî tecrîd li ser Rêber Apo girantir kirine. Ji bo ku ev civakê ku bindest e were helandin. Yanî em hûnin bîrê ku gelê bindest na ji bo seroketiyê wa xwestin ku seroketiyê bixistin zîndanê rojek du du sê sal derbas bibin wê civakê ji bîr bike seroketiyê ji bîr bike. Û ew şoreşê wê biqedê jin. Biqedê wê şoreşê bimrê vemrê. Yanî wek çawa li Ermeniya kir wê dixwestin li gelê Kurd jî bikin. Lê tersê wê derket. Wek çawa te dî hêviya gelan di şoreşa sosyalîzmê de bî, şoreşa Sovyetê de bî, ew hêvî jî kuştin, gotin em ê vê hêviyê jî vemirînin. Eynî sîstem bi vê rêbazî jî li ser Rêber Apo jî meşandin. Ji ber wê jî Rêber Apo xwe di nav gel de xwe dayî naskirin. Yanî niha tu dibînî zarokekî biçûk e, Ew zarokî bi Rêber Apo re yanî bûye yanî mînak. Ji ber wê jî bingehek hatiye avakirin. Dema ku civakek bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi kelûpûrên xwe, bi hemû rengên xwe yî jiyanî jiyan bike, helbet ji bo dewletên hegemonî ev xeterî ye. Ji ber wê jî Her tim dixwazin rengê tecrîdê bi cûreyên cûr bi cûr dixwazin vê xurttir bikin. Belê. Birêz Bêrîvan niha te dî we jî qalê kirî. Niha dewleta Tirk te dî dewleta Tirk vê tecrîdê bi serê xwe dike lê ema yanê hêzên din hene bi we re dibin alîkar. Helbet niha em bêjin dewleta Tirk bi serê xwe dike na. Ji ber hêzên din, hêzên ku niha serkêşiya cîhanê dike weke Amerîka, weke te dî dewletên Kînya jî tê pê re fikar bîn. Heta demê de Heta dewletên Ewropî jî. Ewropî jî. Yanê wê ku destek dayî Almanya bî, dema çûyî Rûs bî, Îsraîl. Yanê hemû dewletên ku di Di cîhanê de di vê komployê de cih girtin. Ji ber dema em bêjin dagirkerê Tirk an dewleta Tirk ne dewleta Tirk e. Ji ber dewleta Tirk jî parçeyek jî NATO ye. Yanî mirov dikare bê hêza NATO giştî seroketî girt û kir zîndanê. Belê. Mamoste Bêrîvan niha te dî Demê tu dibêjî Ewropa an jî tu dibêjin dewletên rojavayî yanî çi tê bîra mirov zagon tên bîra mirov, hiqûq tê bîra mirov, qaşo mafê mirovan tê bîra mirov. Lê ema te dî yek demê di zindanê de bê ango dîl hatibê girtin yanî mafên wî jiyanî di hundir wê zindanê de heye. Ê çima ev dewletên ku xwe navenda mirovayiyê dibînin, xwe navenda demokrasiyê dibînin, xwe navenda azadiyê dibînin, nikarin wê qanûnê ku wan derxistine, wan zagonê wan derxistine yanê şexsekî wek Rêber Apo ku sûdê jê werbigire. Çima ev xwedî li wek dibêjin li tiştê wan plan kirî ew lê dernakevin, sedem çi ye? Niha me gotin ev tecrîdê hatiye çêkirin an jî seroketî hatiye girtin. Helbet dewletên Ewropî ne, dewletên NATO ne, dewletên hegemonî ne. Ji ber wê jî ew zagonê hatine çêkirin em dibên qaş û mafên mirovan kê çêkiriye? Va dewletina çêkiriye. Ji ber wê jî ew dewlet hatiye çêkirin wê çawa mafên wê kesî bikin. Dema tu zagonkê çêbikê û tu jî kanibê ji bo wî te kiriye, çawa tê piştgiriyê wê kesî bikê. Ji ber wê ew zagonê em behsa mafên mirovan dikin ê cîhanê, em behsa CPT ev ji bo. Ê tazîbê hatiye avakirin yanê tu dibînî ew kesên ew dewletên desthilatdar hatiye çêkirin wa hatiye bi rêya wa hatiye avakirin wê çawa xwedî li wê kesî derê wa girt wa xist zîndanê wê çawa xwedî lê derê ji ber wê jî tu dibînî ku mafên mirov hatiye avakirin tenê di şeklî de ne tenê li gorî berjewendiyên wê dewletna hatiye avakirin yanê li kêlek maseyê bi tenê mane. Yanî bêçare ne. Ti dest wa de natê derxistin. Ji bo wê jî yanî demê pêş dibe ku weke gel, weke civakên ku niha ev proje di şexsê xwe de dîtiye, ji ber hemû civakên me yî niha em dibînin yanî proja Netewa Demokratîk, proja Rêber Apo bûye bingeh. Ji bo wê jî yê ku xwedî li Rêber Apo derkefê vê civaka ye. Yanê hêviyê me di mafê mirova dan ew ê hatiye avakirin ev dewletnan nîne. Ji ber wê çareserî ji bo xwedî derketina li azadiya Rêber Apo gel bi xwe ye. Belê baş e. Em ê herin gel Birêz Welîd. Birêz Welîd niha mamoste Bêrîvan jî qalê kirî te dît Wê jî anî ziman sedemên tecrîdê çi ne. Her wiha yanê got ev dewletên qaş û goxwe navenda mafê mirovan dibînin, navendên demokrasiyê, azadiyê dibînin, nikarin wê biryarnê ku wan derxistin. A ku wan rêxistinê derxistiyê ku şexsik yanê sûdê jî werbigire. Dêmekî ev tê wateya ku Rêber Apo ew maskê ku li rûyê xwe xistine wê maska jê de ketin yanê. Qaşo ew xapandinekî li ser mirovahiyê dimeşînin. Niha mirov were aliyê din, te dî ew saziyek din ew jî CPT ye. Lijnet Munahadet Tazîb yanê kesê ku di hundir zîndana de bê qaşo ew demê neheqîk li ser were kirin ew mudexele bike. Niha li hember vê tecrîda ku 32 heyv in berdewam û hîne nehatî sekinandin helwesta CPT çi ye? Rast e ji berî em helwesta CPT aşkere bikin, helbet Emerîka dema tecrîd ferz kir xetere dît. Xetere di ku de dît? Dema DAIŞ têk çû. Dema Cebhete Nesra û bi hezaran ev grûpê di çete ê di Emerîka ava kirine, ê di heymenê ava kirine, ji bo yî Rojhilata Navîn kanibe seytere bike. Erdiyokê jê re çêke û Emerîka li ser wê esasê têkeve Rojhilata Navîn. Dema Emerîka dî bi tewcîhate di Rêber Apo, Ev proja wî hilweşî. DAIŞ têk çû, dema Kobaniyê bi ser ket, Emerîka xeter dî. Dema li Baxûzê DAIŞ têk çû, Emerîka xeter dî. Çimkî Emerîka û hevalêd xwe va DAIŞ ava kirin. Belê. Emerîka û bi hevalêd xwe va ev grûpê di çete, idi paşê nav lênane terorîst, Wan ava kiribûn. Hedef jî çi bû? Hedef jî ti proje demokratîk di hindirî Rojhilata Navîn de bi pêş nekevin. Îsraîl ji bo wê tevlî bû. Îsraîl dema dît xeter heye, telîmat û tewcîhat dan Tirkiyê ji bo tecrîdê ferz bikin. Lê eno pîça Îsraîl jî di avakirina DAIŞ de hebû. Dema Misirê û ev dewletid qewmî dîtin xeter li ser kursiyê di wan hene û xeter li ser hebûna wan hene, van jî piştgirî dan Tirka û li kêlek Emerîka sikinîn ku dengê Rêber Apo netê qutkirin se helbet xeta demokratîk ê di hundirî Rojhilata Navîn de bi ser keve. Belê, ev jî xeter e ji bo desthilatdara. Ji ber vê Dengê Rêber Apo qut kirin. Ê helbet xetekî demokratîk li kêlekî dewleta qewmî di hindirî vê cografiyetê de sed sal in e bi kêfê xwe hespê xwe dibezînin, helbet xetekî demokratîk bi derkeve ê xeter be li ser hebûna wan a. Ji ber wê ev çiqa hêzên desthilatdar di Rojhilata Navîn de hene. û bi heymenê ve. Tevî hevde got em dengê Rêber Apo qut nekin se em têk derin. Ji ber wê niha em behsa qanûnê duwelî bikin. Di qanûnê duwelî de kesekî di hepsê de emrê xwe bû 70 sal, qanûna Heyet-el Emem el Muttehîdê nameşe hev kesa di hepsê de bimîne. Têlqayiyen gerek were berdan. Têlqayiyen gerek were berdan. Rêber Apo emrê xwe bûye 74 sal. Çima hev qewanînê di îstîsnaî li ser Rêber Apo? Ma nabîne. Ê dibîne ne nabîne. Lê helbet gerek em tiştekî dijî nas kin. Heyet-el Umem Mutehîde kê çêkir? Meclis-el Emin a girêdayî Heyet-el Umem Mutehîde kê ava kir? Munezemet Hiqûq-el Însan kê ava kir? Munezema CBT kê ava kir? Belê. Ev giştik heymenê ava kirî. Û medemkî. Wan ava kiriye. Medemkî wan ava kirî, Fedibe hevna têkevin xizmetê xwe. Wan şer'î bikin, rewa bikin. Wana şer'î bikin. Helbet qanûnên nav derdixin ku qanûnek nekeve xizmetî wê, wê qanûnê binpêk dikin. Ve ji ber wê zêdetir tecrîd ferd ser Apo kirin. Munezemet CBT helbet dema Derê hevdîtina bi Rêber Apo re çêdike û mufewadata bi Rêber Apo re çêdike. Modern bes li ser li Rêber Apo temaşe dikin. Helbet tiştina jî dixwazin. Mufewada dikin bi Rêber Apo re. Belê. Ji Rêber Apo teslîmkariye dixwazin. Dixwazin di şexsiyeta Rêber Apo de Gelen Rojhilata Navîn bi çonga berdin erdê. Belê. Fe dema Rêber Apo jî teslîmkariyê qebîl nake qan heya niha qan derî misqalî zerre Rêber Apo teslîm nebûye. Neketî destê wan a. Ji ber wê Munezema CBT bi navê xwe Munezemet Munahadet Tezîb di di heps û zîndanê dinyê de hene hew ferid dike. Hew bi dewletî Tirkiye re dibê vê ezlê mekin bike. Çimkî xêr e, helbet ji esiyadê dixwe telîmat û tewcîhata dibê. Belê, şûna rola xwe yê pozîtîv dilîze ya negatîv dilîze? Sedî sed e. Ji ber wê femila em Em hin car cara di demê beyaneke yazmîş dikin, em dibên beyan ji raya giştî re, ji munezemat e duweliyê re. Ê munezemat e duweliyê hev tişta ferz ser ê kirine. Tê çi ji munezemata bixwazê? Hêvî tê de tune ne. Hêvî tê de tune. Em ban gelê di demokrat dikin. Em ban miletê xwe dikin. Em ban miletê Rojhilata Navîn dikin. Em bên kesê di demokrat di alemê de dikin li hemberî vana bisekinin. Rêber Apo tenê mano tiştekî di zîndana Îmralî de ye. Ser çavê rûçkê di heymenê açiq kir. Demokratiya Ewropa 100 sal in ji xwe re bi gelan dikenê, Rêber Apo açiq kir. Ev munezematine di hene. Vana di xizmetî heymenê dikin, Rêber Apo rûçkê ser çavê di vana giştike açiq kir. Ji ber wê Rêber Apo mehkûmê vana ye. Ve heymenê alem gişt bi razîkirin da. Dewletê tecrîd li ser wana, dewletê hîsar îqtîsadî li ser wana. Giçi Rûsya ye, giçi Îran e, giçi dewletê di hindirî Rojhilata Navîn de ne. Heya bêdeng bike, heya vê dewletina bêdeng bike, çi dike? Ê îşte xista wan dideyê. Ji bo Rêber Apo kes dengê xwe neke. Ji bo Rêber Apo kes yan tiştî nebêje. Ê va jî ji destê wan jî derket. Belê. Nikanin. Yani nikanin pîşe bigirin. Belê. Xêr e meşrûa Rêber Apo bedîlê meşrûa heymene ye, meşrûa hedasê resmalî ye. Yani em dibên el hedasê demokratiyê bedîlekî xwezayî ye ji hedasê resmaliyê re. Baş e. Em ê werin gel mamoste Bêrîvan. Mamoste Bêrîvan te dî mamoste Welî jî qalê kirî te dî hîn berfireh anî ziman. Yanî CPT nikane wê rolê bilîzê. Li şûna ku bi erka xwe re bê, erkin te dî ji bo wê hatiye avakirin. Got êşkenceya ku di zindana de tê kirin li hemberî wê bisekine lê mixabin hîne hewna hîn zêde dikin, xor dikin. Niha mirov dikare bêje di encamê de wek Birêz Welî jî qalê kirî, demekî modernîteya demokratîk alternatîfa modernîteya kapîtalîst e. Li hemberî vê banga Birêz Welî jî tedî qalê kir we jî qalê kirê, yanê ya muhim ya girîng rêxistinkirina gel e. Gelê demokrat, gelê aştîxwaz, tevayî gelên bindest ku hêviya xwe dibînin di projeya demokratîk de hêvî di wan de heye. Niha wîn tedî di seranserî şoreşên ku di vê dinyayê de çêbîne, yanê dibê ku hebin yanê dengin derdiketin tenê ji bo wek dibêjin mafên jinan, lê ema Rêber Apo tedî saziyên xweser ji bo jina dan avakirin, her wiha ji bo azadiya jinê tedî proje jî pêşkeş kirin. Niha divê çi bê kirin taybet ji Aliyê jin ve, rêxistinên jin ve yê ku bi fikra Rêber Apo xwe rêxistin dikin û xwe bi rê ve dibin, divê çi bê kirin da ku ev tecrîd were şikandin û her wiha Rêber Apo di alî fîzîkî de were rizgarkirin. Ji ber ku dijmin wê karê xwe bike, hêzên ku heyî, hêzên desthilatdar wê karê xwe bike, karê demokrat nikanê bike. Li aliyê din divê kesên ku bi vê fikirê bawer divê çi bikin û taybet rêxistina jin? Helbet dema em dibêjin seroketî ye tê de rola jin jî ê sereke seroketî pêşkeşî jin kir. Wek em dizanin di te jî xuya kir tenê mafên jin li ser kaxêzan mabîn. Dewleta ava kiribîn ser kaxêza bîn. Lê seroketî Ev proja jin wek dibên di aliyê jin de pêşkêşî jinê kir ji bo jin xwe bi rêxistin bike. Li ser wê esasê jî ev şoreşa me yî yanê demdirêj e. Di hundir wê de şoreşa Rojava jî jinê helbet xwe bi rêxistin kir. Destpêkê ji me xuya kir jinên saziyên xwe jî ava kirin. Saziyên wek tevgerên jin, saziyên heta ji bo pêkhatên ereb jî hatin avakirin. Yanê dema em dibêjin jin helbet jinên civakê giştî ne. Seroketî behsê jinê civakê dike ne tenê ji bo jinê jina kurd e. Tevahî jinên cîhanê. Tevahî jinên cîhanê. Li ser wê esas jî hêza hêza jinê jî xwe xwe bi rêxistin kir. Di Şoreşa Rojava de hêza jinê YPJ xwe bi rêxistin kir. Li ser wê esasê jî heya niha jin rolên jinê berdewam e. Mînaka herî berçav proja yanê sembola jinê Jin Jiyana Azadî bi gerdûnî. Niha dema li Îranê xwepêşandanên hatin avakirin, hatin çêkirin, sembola yekemîn hat dayîn Jin Jiyana Azadî bî. Slogana ku hatiye avêtin. Avêtin Jin Jiyana Azadî. Niha ew slogan jî bûye gerdûnî. Em dibînin ku li li Ewropan dema çalakî tên çêkirin, Çalakîn bi bin navên slogana Jin Jiyana Azadîn tên birêxistin kirin. Yanê bi wê gerdûnî. Yanê ji wê wek dibê ji tengahî tenê ku di Rojhilata Navî de derketiye bi wê gerdûnî. Bi wê gerdûnî. Belê. Ji ber wê jî niha gelê me yê Swêdê jî em dibînin. Ew jî mînaka berçav e. Heya niha ew jî bî nêzîkî sê çar mehan e di nav xwepêşandanên ji bo Sûriyeyekî demokratîk xwe bi rêxistin kirine. Yanî xwepêşandanên wek dibê aştiyane li dar dixînin. Di wir de jî sloganên Jin jiyana azadî pêşketî. Ji bo wê seroketî proja em bên ji me re pirtûka zanista jin jî pêşkêş kir. Dema em dibên zanista jin, Zanista jin cara yekemîn e di dîrokê de. Belê tedî bi navê jinolojî hatiye wek dibê sembolkirin jî û têgeha wê ye. Zanista jin jineolojî cara yekemîn di di sîstemkê de tê avakirin. Ev jî gavekî girîng e ji bo jinê seroketî pêş xist. Ji ber wê jî niha em dibînin navendên me yê jineolojî Di xwe bi ne tenê ji bo jina ji bo mêra jî. Ji ber dema tikê guhartinkî ava bikê di civakê de destpêkê jin piştî wê jî gerek ku tu dest tu zihniyeta desthilatdariyê di mêjiyê zilama de jî bidê Belê ji bo her du zayandan pêwîst e. Ji bo her du zayandan ye. Ji ber wê jî ev sîstema jinê rêxistinkirina jinê hatiye avakirin lê bêtirî wê ku gerek em zêdetir xwedî li. proja netewa demokratîk der in. Ji ber seroketî ev proja pêşkêşî me kir weke jin pêşkêşî me kir, ji ber wê jî gereke weke jin em bêtirî hemû beşên civakê em xwedî li vê projeyê derîn. Yanî xelasiya vê civakê azadiya jinê. Wînê çi rolê bilîzin mamoste Bêrîvan da ku ev tecrîd were şikandin? Dibe ku em dengê Jin Jiyana Azadî bigihînin hemû cîhanê. Em bigihînin hemû qadên jiyanê, hemû qadên civakê ku di nav civakên derve jî. Ji bo ku em kanibin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Ji ber wê jî rêxistinkirina jin, perwerdekirina jinê, Çalakiyên cûr bi cûr ji bo jinê, rengê jinê helbet di hemû qadan de ji bo seroketiyê her gavê ji bo pêngava dem dema azadiyê ji bo seroketiyê em li qada bin. Ji ber wê jî di pîlansaziyên jina de her roj her kêlî ji bo seroketiyê dide meşandin. Baş e. Em ê herin gel Birêz Welîd. Birêz Welîd hêdî hêdî em ber bi dawiya xelekê ve jî diçin. Ez ê heman pirsê ji we jî bipirsim. Niha da ku ev tecrîd were şikandin, erkên sereke yên ku dikevin ser milên partiyên siyasî, rêxistinên heyî ku xwe wek dibêjin rêxistinên ku li mafê mirovan derdikevin, li azadiyê derdikevin. Her wiha erk û misyonên sereke yên ku dikeve ser gel. Divê çi bê kirin da ku ev tecrîd bi dawî bibe û Rêber Apo ji milê fîzîkî ve were azadkirin? Rast e. Niha em em bibên slogana qurnê bîstê çi bû? Ya ebmel el alem ittehidû. Belê. Di qurnê 21ê de slogana rastî di vê demê de wek heval Bêrîvan jî hanî ziman, Jin, jiyan, azadî. Ev slogan e. Bi vê sloganê ev gelanayê bi ser kevin. Ema tiştê dikeve ser milê partî û ehzabit siyasî çi ne di vê fetrê de? Helbet Miletekî neyî munezem em tenzîm bikin. Miletekî neyî perwerdekirî em va miletî perwerde bikin. Belê. Helbet yanê em kanin bibên hela gelan çi ye ti gelekî zane ava bike. Avakirina miletekî waî. Heva hela nîhaî ye ge em kanibin li hemberî heymenê bisekinîn û em Rêber Apo ji tecrîdê xilas bikin. Belê. Helbet yanê pir gav hatin avêtin. Di vê fetrê de di fetra dem dema azadiyê ye yanê alem ket wê ferqê. Ti mane nema ji hebîna Rêber Apo di zîndanê de. Belê. Gel karê xwe dike. Gel tê cem hev de. Civakbûn ava dibe. Civak xwe perwerde dike. Civak xwe tenzîm dike. Ev partiyên siyasî bi erkên xwe radibin di nav gelan de. Ji ber wê te dî di vê fetrê de Rêveberiya Xweser hat avakirin û bî mînakek ji Sûriyê re û ê bibe mînakek ji Rojhilata Navîn tevayî re. Belê. Û tesîratên xwe li muzaheratên di her û di Swêda de radibin tesîr baş lê kirî. Di hindirî Rojhilata Navîn de welî ewwel merra belkî ji şoreşa Fransa de û heya niha ji Jean Jacques Rousseau de û heya niha efdel eqd îctîmaî li ser cixrafiyeta Rojhilata Navîn tê tê çêkirin. Belê. Eqdil îctîmaî ê divê Hevpeymana civakî. Hevpeymana civakî Belê. di vê fetrê de bi derketî. Heymene ji vê ditirsê. Dema dibînê ino çi qasa ev Cudahiyên heyî. Ev kesêd caîzet Nobel li selam birine di alemê de. Rabîni qêr dikin. Ev kesêd museqefîne di alemê. Ressamîn, musîqa id bi musîqa re eleqe dikin. Muzîkvan. Muzîkvan. Belê. Kesêd hiqûqvan, muhendîsîn, akademiyîn van rabîni û meşa dikin û qêr dikin. Dem dema azadiyê ye. Di hindirî Îngiltera de dema. Di Meclis el Umûm el Brîtanî de sûretê Rêber Apo radikin. Dem dema azadiyê ye. Meş li dinyê çêdibin. Hîro di vê fetrê de di hindir heps û zîndanê dewletî Tirkiyê de Grava birçîbînê hat îlankirin. Ji bo yî Rêber Apo tecrîd li ser rabe. Gelê Rojhilata Navîn arta qêr dike, ban dike û bi taybet jin. Jin rojane li qadan e. Zarok pîçet xwe radikin dibên bijî Rêber Apo bêj bê serok jiyan nabe. Ve Evna giştik demî topî hevdi dibin û heymene jî lê dinere, heymene zane ji dest çû. Belê. Niha heymene li cem me ye, li gel me ye, eynî wekê dema Hezretî Îsa proja aştî û hezkirinê îlan kir û Împaratorê Roma di ezmê de bû, Mesîhiyet ji xwe re esas girt xwe ji wê ezmê xilas kir. Îro heymene li gel me ye. Îhtîmal e ku hedesê demokratiyê ji dest me bigire û bibe proja min e. Çimkî ti proje wî tune ye. Proja Şerq el Ewsat el Cedîd a nû bê mane ye. Gel qebîl nakin, parçebîna gelan qebîl nakin. Felîzalek, tiştê li ser milê me çi ye? Em asta tekoşînê bilind bikin. Ev gelê ji hevdi parçe parçe bûye a dewletî qewmî sebeb sed sal in parçebînê çêdikin. Em va gelina hûnin gel hevdi. Em va gelina tenzîm bikin. Em va gelina perwerde bikin hela yekemîn gi em kanibin tevî dem dema azadiyê ye em bi hevdi re qeynaq bikin û rêberê xwe di vê fetrê de ji bin lepê zalima û dîktetora xelas bikin. Belê. Belê baş e. Birêz Welîd mixabin dema me diqedê eger mesaja we yî dawî hebe hema nîv deqê hûn dikarin bêjin. Em van Gelê Rojhilata Navîn tevayî dikin. Em van kesêd demokrat dikin. Em van kesêd caîzêd Nobel li selem birine. Belê. Em asta tekoşînê bilind bikin bi hevdir re. Belê. Û şexsiyetekî wek şexsiyeta Rêber Apo em xilas bikin ji dest zalima û ji dest dijmina. Kilîta ezmê dinyayê di Îmralî de ye. Belê. Em zîndana Îmralî tev hevde bişkînin. Gurzê gelan em bi dest xwe kin û li dîwarê Îmralî xînin, bişkînin û Rêber Apo xelas bikin. Gel qêr bikin. Ji bo azadiya Rêber Apo heger gel dixwazin azadiyê herin û bi taybet jin. Belê. Ev erka jin e. Belê. Baş e. Mamoste Bêrîvan eger mesajek we yê dawî hebe hûn dikarin bêjin hema kurd. Kerem bikin. Em jî wek jin dibêjin ku dibe ku em rêxistina xwe yî jin xurt bikin û yanî da ku ku em kanibin azadiya Rêber Apo misoger bikin. Ji ber wê jî bangawaziyê me hemû jinên cîhanê ne tenê jinên Rojhilata Navîn, jinên cîhanê tê de. Pirtûkên rêbertî, navendên lêkolînê ji bo seroketiyê werin vekirin ji bo jinên cîhanê giştî da ku em kanibin proja Netewa Demokratîk bi rêka civakê em bi civakê bidin civakan bidin naskirin. Li ser wê esasê jî em jî spasiya we dikin. Belê. Belê baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvana me yekemîn mamoste Bêrîvan Sîdo, hevseroka Yekîtiya Mamosteyên li Şehbayê mamoste Bêrîvan gelekî spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Spas xweş. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn siyasetmedar birêz Welîd Dingilî Endamê Meclîsa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat li Şehbayê Birêz Welîd gelek spas ji bo beşdarbûna we, nirxandinên we yê giranbiha. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka wê li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.